Şevê dî ez wilo mijûl bûm, mijûl bûm, mijûl bûm û xew li min giran bû. Giran bû, giran bû, giran bû û şev li min zîz bû. Zîz bû, ez di xew re çûm. Ez di xew re çûm min xewnek dît. Min xewnek dît, min dî ez li nav mêrgekê me av û dar û kanî diherikin dora me kesk dike. Min got Xwedê heyî tune yî ev cinet. Ez hêdîkan berê xwe da bin darekê û ez ji xwe çûm bin darekê rûniştim kêlîkekê. Min li ser milê xwe rastê nerî, min nerî zilamek ji wê ditê, Subhan ji navê te re, wecihê wî nûra Xwedê Teala jê dibare. Rîha wî spî boz dike. Kirasek li bedena wî gewrî boz e. Dismala serê wî eyn tu dibê berf. Hat, hat, hat û berê xwe da min. Berê xwe da min got silavê Xwedê li te bin. Gava got silavê Xwedê li te bin, min hêbet jê girt û ez mam behetî. Zimanê min şikest û çogê min nema geriya. Ser min sekinî wilo li êdî min derxist xwaneyê. Hema helmiskek di nav piyê min lê xist û bi çengirê min girt ez rakirim bi ser qama min sekinandim. Ser qama min sekinand ji nişka ve zimanê min vebû û kabokê min geriya. Got binere. Got hemê layê elo. Got ez Mûsa me. Min got kîja Mûsa? Got ez Nebî Mûsa me, Mûsa Kelîmellah. Min got ser çavê min Nebiyê Xwedê, tu çi ji min dixwazê? Got ez dixwazim nama keyê tê bide hêz û hereka kurdî û tê ji wan re bêyî. Ji wan re bêje, ma qey hûn li dora xwe dinyayê nanerin? Çi felek û çi dek û dolab li ser serê we digerin? Go binere! Çar dewletê mezin li ser we bûn yek ê Kurdistan xwarine û ava serê we dane ser û dixwazin we tune bikin û hîn jî hûn nebûn yek. Min got sedeqt ya Mûsa. Mûsa got hemê la ye lo. Min got li vê Mûsayê min. Got lawo, got tê bêj wan nehde hizbê kurmancî îro rewşa wan gelkî ne baş e. Rewşa wan wek golekê ku tije beqbelûs bike her yek qurre qurrek jê tê. Kes li keskê gudarî nake. Ev bû 50 salê xebata wan, xelkê ji wan du rojan bela wela kir û derxistin dam. Ji ber peyva wan ne yek. Wexta peyva wan yek ba yê qîmetê peyva wan heba wê qîmetê wan jî heba. Ew mane ji gazir û lomar in. PYD wa kirî û esayîşa wa kirî. PYD wa kirî û esayîşa wa kirî. Temam bavê min o. We çi kirî we tiştek nekirî. Miletê reben yekîtiyek ji we dixwest we ew jî nikarî biçêkira. Dev ji xwe berdin. Min got sedeqtiya Mûsa. Got hemê la ya lo. Min got libê Mûsayê min. Got lawo tê bêje partiya PYDê. Bira hebkî destê xwe ser serê milet re bibe. Û miletê Rojava û pêşmergê Rojava tev xwe bike û hêza xwe bike yek. Wilo kesek nikare wan bişkîne. Çêtir ji wan tog mogê mexmûriya anîne nav xwe ev bû 50 sal erdê Kurda dixwin, ji 74 a 73 ya di heta niha erdê Kurda dixwin û ti Kurdistan ji mexmûriya çênabe. Min got Sadiqtiya Mûsa. Got tê bêjê Kurdistan bi miletê Rojava. Û Pêşmergê Rojava û YPK û YPC çêdibi û xwîna şehîdê Rojava zêdey wilo çênabi go wilo wê Serok Berzanî jî alîkariya we bike û ti carî bi partiyekê ti welatek nayê rêzgarkirin. Min got Sadiqtiya Mûsa û got tê bêje bira ji ser Reqayê vegerin. Reqa ne toximê Kurdistanê de yê û Reqa Ne di toxmê Kurdistanê de ye û ji ser Reqayê vegerin û ti carî Kurda êrîşî erdê keskî nekiriye û ev ne exlaqê Kurda ye. Min got Sedeqtiya Mûsa. Got lawo kerem kir. Got tarîxa xwe vegerin. Got binere we Kurda ji kêr kiriye tim bûyî xerabî. Got tim bûyî xerabî. Got tarîxa xwe ve. Got Selahedîn Eyûbî çû Quds vekir. Ê law silo siliko. Ma Quds bi te ketibû, lawo ma Quds ji te dihat xwestin, ma îşê te li Qudsê çi bû, ma Quds hidûdê Kurdistanê de bû, te çû Quds vekir. Wê çaxê Silo lewitand. Em li ber çavê xerbê reş kirin, ne sûc û ne sebeb. Ji ber vî havê ji ku ereba qîmetkî gelkî mezin danê. Sûretê wî ser 25 wereqê hesinî xistin. 25 wereqê hesinî jî Xwedê wekîlê we be. Me da sê zarokan çûn pê dikanê ji xwe ya nepoxek dikirîn ya jî binîştekî çigilis dikirîn. Û Emer Begê colan firot. Sûritî ser pela hezarî xistibûn. Got bine qîmetê we di vir de xwanê ye. Min got Sediq ya Mûsa. Got a dawiyê ez ê ji te re bêjim lawo. Got ez hêvîdar im ji îro pê vê hûn ji xwe re bişixulin, ji keskê re neşixulin. Û xatir ji min xwest û sirûdek xwend ji min re. Got ey welat welat pir şêrîn welat taca cîhanê xemla rojhilat lê nav te Xabûr, Decle û Ferat tev bitrol û kan darê zêr zewat terîrîrî rem rem. Ez rabûm ji xewê ser hev re teqle bûm law ev çi bû ev xewn bû ev xeyal bû ev nivîsandin bû ev çi bû ez nizanim la wel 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 wel. Îcar gelî min, hûn bawer dikin, bawer nakin, hûn hir û dir in. Silavê me ji miletê me re, ê muhterem û ê nemuhterem. Ê muhterem hey muhterem e û ê nemuhterem jî ji xwe wê hey xebera bidin. Law xebera bidin, ji ber em nema ber xwe dikevin û pozê me jî nema diçewite. Û rêz û silav ji Barûta re û Kurdistan wê çê bive, wê çê bive wek Xwedê Teala hûn xwe biqandin.